Sema Bekdaş hevseroka pêwendiyên derve ya partiya PYD ye, her wiha endama şanda danûstandinên li gel Encûmena Kurdî ENKS ye û endama komîteya amadekar ya konferansa niştimanî ye ku tê çaverêkirin çêbibe lê heta niha ne diyar e ka wê konferans çêbibe yan na. Mîvana podcasta Çavê Sêyem bû ku Hisên Omer pêşkêş dike. Bektaş ji Rûdawê re helwesta PYD'ê li ser pirsa rêkeftina li gel ENKS'ê û konferansa niştimanî ronî kir. Li beşekî li wê podcastê temaşe bikin. Ev rêkeftina ku her du alî jî tekezî dikin ku rêkeftin bi timametî hatiye kirin û hîç nakokiyek nemaye lê nayê ragihandin. Diyar e nêrîneke cuda li ser şêweyê ragihandina wê heye. Hûn weke PYD çi şêweyê guncav, munasib dibînin ku ev rêkeftin tir bê ragihandin? Ji ber wê rastî me xwest belkî di şêwayê ragihandina vê belgeyê de, vê îtîfaqê de di riya konferanskî netewî de bê. Konferanskî netewî di Rojavayê de bibe wek mizgînekê ji bo gelê me, her kes beşdar bibe. Ev gavek dîrokî ye, yanî em werin cem hev, em ragihînin, em hev li vê konferansê li dar bixin. Yanî belkî dema di berî ev mesele jî çêbibin di Sûrî de, rastî ev xwe jî di nav şandeya serlêdana biraderên me nî ENKS'ê ji bo dawekirina wan di komîteya amadekar a konferans de. Belkî du carî jî hewldan çêbûn, lê mixabin heta niha jî belkî bersiv nedan. Me dixwest ew bi xwe jî di nav komîteya amadekar de bin, em bi xwe em bi hev re vê konferansê çêkin. Lê heta niha belkî rastî ev mesele ye, yanî şêwayê ragihandina Wate neragihandina rêkeftinê sedema sereke ew e ku ENKS ne amade ye beşdarî kongreya netewî bibe û li wê derê ragihandina çi ye lihevkirina siyasî bê eşkerekirin. Rast. Yanî hemû alî jî tevî dibin, hemû aliyên siyasî jî, hemû aliyên serbixwe jî, ê civakê jî dibêjin gerek konferans bê lidarxistin. Yanî ew konferans, yanî em wilo dibêjin, ew konferans wê bibe wek mehrecankê ragihandinê, wê bibe cîkî kêfxweşiyê, yanî ji xwe etrafê siyasî hema li ser belgê, yanî em bi xwe wek peyenekê jî me bi heme partiyê bi xwe re ew belge nîqaş kiriye, biraderên me nî ENKS'ê jî nîqaş kiriye, me wana jî îtîfaq kiriye. Belê. Wate wate Sema Xan ev nêrîna ku we bi ENKS'ê re li ser erê kirî ev rêkeftina siyasî. Okeya hemû partiyên PNK'ê li ser heye yanî bi hevahengî li gel wan we kiriye. A a hemû ev belge me bi hemû aliyên siyasî ê PYNK'ê re, heta bi Wehdê re jî, bi Teqedumê re jî, her Pirs li ser ew e jî, ew du partî hene di nav desteya çi ye Komîteya Amadekariya Kongreyê ku ne di nav partiyên PYNK'ê de ne. Pêşverû û Wehde. Ew jî bi vê nêrîna we re hevahengî bi wan re hatiye kirin û li ser erê dikin? Belê, di nav komîteya amadekar de bi xwe jî Partiya Wehdê û Teqedûmî di nav de hebûn. Heta di nav komîteya hazirkirina belgê de jî yanî biraderên me yanî hevalên me yê Wehdê jî di nav de hebûn û me bi hemî xal bi xal me bi hev re nîqaş kiriye. Ti pirsgirêkê kesî li ser belgeyê tune ne. Ew kongre belgeyê wê yî siyasî, nêrîneke wê yî siyasî cuda ji vê ya ku rêkeftin di navbera PYD û ENKS'ê li ser hatiye kirin heye? Na, na, tiştek tune. Bes me gotiye em wê belgeyê di riya wê konferansê de ragihînin heta piştî wê em bixin wek ez bêjim heflekê, şahîkê yanî em wilo tesewur dikin. Me dixwest jî belkî komîteya amadekar jî daxuyaniyek da Van li biraderên ENKS'ê kirin ku werî tevî komîteya amadekar bibin. Wate hûn dixwazin ev rêkeftina siyasî ku li ser hatiye kirin ya hemû aliyê Rojavayê Kurdistanê be. Eynen wilo. Heta berî wê rastî a jin jî hat lidarxistin. Em xwe jî me çû serlêdana Birêz Fesla kir, mamoste Fesla kir. Me xwest rastî jin jî pêşengtiya vê yekîtiyê bikin. Ew bi xwe jî beşdarî konferansê netewî ê jin jî bibin. Lê dixwestin, xwestekê wa jî hebû. Bi me re bû jî lê mixabin beşdar nebûn. We weke komîteya amadekar, we vexwendin bi fermî şiyandiye ji ENKS'ê re ku tevlî komîteya amadekar bibe ya kongreyê û wan bersiv daye bi erê yan na yan na? Yanî me fermî ji war şandiye bi dehê cara. Û bi xwe jî min got ez di her du şandeyê yê ku wê serlêdana wa kiriba, me dixwest em fermî herin dawe bikin lê rastî bersiv nedan. Ne got ne erê ne na gotin em va her du roja niha. Elhasil yanî em naxwazin têkevin va Yanî heta niha tu bersiva fermî enekese negotiye em ê beşdar yanî em ê tevlî komîteyê bibin yan tevlî nabin. Yanî heta berî hevdîtina jî min got berî ev hevdîtinê me nîtarî jî rastî hewldanê me bi awayekî fermî em wa beşdar bikin ji ber rastî ne mesele tenê em bêjin şeklen ya em bes wilo em dixwazin fi'lî beşdar bibin em dixwazin em hev re çêkin em dixwazin ti alî ji derve nemînin yanî gerek êdî ew bawerî çê.